Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re min got Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî got riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gol peyrêç û şopan meşin heta roja dawî heta roja qiyamê. Gelê temaşevana gel xuşk birayên hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Ceyrana me çû gelê temaşevana ceyran got diçe înterneta me jî qut dibe. Belê. Amanê Muhammed. Hediye. Kerem ka Amanê Muhammed. Muhammed. Seyda. Kerem Selamu ka. aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xeyr hatî. Şevay tu baş mı? Digo taati rahatsız bu ya Xwedê Teala şifayê bide inşallah. Canê te sax be. Wala Seyda ev çend roj nakevme ya. Ez memleket vegeriyam Stenbolê ca min got bise bê cuma te çawa ye. Xwedê çavê te re ew hinka bedêla dilbirîn de navê dilbirîn yas kiribû ketibû tîtoxa te bêhnka de. Gundiyê me bûn, gundiyê me bûn. De xem nake Seyda, xem nake îca tu baş î îşele Seyda. Baş ne Sami. Got tu baş î? De Xwedê bike Seyda, Xwedê bike. Ê tamam bela ez tê de ez yan abêm Seyda ez e. Niha kîşê min vire ye ez ê bêm ez ê. Ez bela ez tê de bim. Lanet e Sami. Kerem kan. Kamera. Me de Rabbê Alemê çi dibêje? Sûretê Nehl ayeta 27 a. Dibê sümme piştra yewmel qiyametî roja qiyametê yuxzîhim wê Allah Teala yê wan rezîl û riswa bike û wê yeqûlu wê bibêje Allah Teala wê bibêje Eyne şurekâyellezîne kuntum tuşâkkûne fîhim Kanî ewan şirîkê we yê ku we ji min re çêdikirin? Kanî ewan şirîkê ku di dinyayê de we ji min re çêkiribûn, we heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê we kiribû destê wana de? A kanî? Êdî qale lezîne ûtul ilme vanê xweyî ilm wê bibêjin, Innel xizyel yewme we sû'a alel kafirîn. Muheqeq rezîltî û riswatî û ezabê pîs îro li ser kafira ye. Yanî roja qiyametê ezabê pîs û rezîlbûn ji kêrê ye li ser kafira ye. Ew ê ku Ellezîne teteweffahumul melaîketu Ew ê ku melaîket wa dimirênin û zalimî enfusihim û zulm ku li nefsa xwe dikin. Yanî her kafir ku zulmê li xwe dike. Yanî gava însanek ku bibe kafir înkara Allah Teala bike. Înkara kîtaba wî, qanûn û şerîeta wî bike, ew zulmê li xwe dike. Ew zulmê li xwe dike. Ew zulmê li xwe dike. Çima zulmê li xwe dike? Lewra ew ê cezayê emelê xwe bîne. Ew ê cezayê emelê xwe bibîne, ava çi dike? Zulmê li xwe dike. Seyda. Ha. O Seyda. Qusûrê ne Bertev şekir dibirim şerefsizin gelkî xebera din bela vana engelemîş bikin. Ha. Moderatorê te. Seydayê min qewet biştere. Xwedê ji te razî be. Ev çawanî başî tu? Baş in yan sabê Xwedê ji te razî be. Kerem ke. Yaw ev mukremîn dibêjin doxim kiriye vêga ev rastiye. Te got çawa? Min got mukremîn mukremîn. Got deka behsê lo behsa wî neke lo. Mukremîn kî Seyda? Me ji mukremîn fêm nekir. Tiştekî weke insana bipirse. Kerem ke Şîrîn. Hakan. Seyda selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Tu çawanî baş î? Baş in can sabî. Îro kêfa te baş e înşallah. Baş in can sabî hema tu baş bî. Ew ku tu zavî hate adiz dikin ya û. Na şina. Ew zararên xwe dikin. Berbayê wan nekeve nekeve. Baba. Baba. Bu, bu kim? Bu? He. Bu dede. Tena söyle dede. Belê. Söyle. Keçika min dibe Keçika min dibe kê dibim dede. Ya çima tu bi Tirkî dibêjî? Çima na nebe ew bê kalo ya yan bê seyda ya bi bi mala ye bila mala ji xwe re nas bike. Ma yê bê qey hema her însanê îxtiyar kalo ye û pîrê ya. Bila zanibê ku ez mala ma. Bila bê seyda ya bê mala ya. Kurmancî nizane nizane. Zarê wî zamanê kurmancî çima pêr bi kurmancî naştexilê? Ê fêm nakin. Ê pêr ê ma ma Tirkî fêm dikir. E wala Tirkî fêm. Pêr Tirkî iştexilî wê elmê Tirkî. Got pêr bi İngilîzî. Hala pêr çi zimanî biştexilî wê elmê ew. Rast e Seyda. Na mezena bê fêm nakê. Hene tu çi zimanî pêr biştexilî bê ew. Rast e Seyda. Na na ew suncê wê ya. Ya ji xwe wê elmê Tirkî pêr bi kurmancî biştexila. Ha kalo. Wê nebe kalo. Bê mala ye mala. Bê seyda ye mala ye bila fêm bike. Mezin seyda û mala hew nakin cetê piçûk ew kin. Ha Taceddîn bila werî. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Tay seyda tu baş î? Baş ince saxî xweş. Sewalê min tune ez wê lesina hatim gola bê tu çawa yê tu rehet î. Te çavê min ehlen we sehlen. Duruma te çilo yî. Baş ince saxî. Seyda amaje te TikTokê vekir çi yê? Ê? Amaje te TikTokê vekirî çi yê amaja wê? Tu ji kengî ve li min guhdarî dikî? Walla ma dam carna te TikTokê dibînim. Te li min guhdarî nakî? Na carna guhdar dikim yanî tiştê xweş dibêjin. Ana wextê ku te li min guhdarî kiribê divê ku te ji min fêm kiribê ka min ji bo çi TikTok vekiriye. Ha de nizam nizam yanî zêde fêm nekiriye ama yanî nizam sewal Ê wala ku te te fam nekiribê ji bo çi min TikTok vekiriye îdî ez ê çilo bi te bidime fêm kirin. Ama ne ji bo şikî te dî seyda. Doğru biştirim. Ya heval tu dibê ma gaye te çi got TikTok vekiriye. Ê ka mêzin elbetê çi difroşim. Ez çi dibêjim. Tê fêm bikê. Erê heke raj me tembûrê strana bêjim. Ê naxwe gaya min stran gotine. Ê ka strana dibêjim. Li kemaçê daya. Heramî, bênamûsî, bêedebî tiştê fehş û çepal min gotina. Na ez vê derê waza dikim. Ê na xwe gaya min waz in. Kerem ka hevalê Hezex. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka çawa tu min nas kir careke dî jî hatûme cem. Baş in can sağ baş bin. Seyda ez ê pirsekê ji te kim ya. Belê Kerem ka. Ya ez mo çawa çaj nefîsêkê ya. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda em tu çawa tu rehetî? Baş in can sağ Sağ Kerem ka. Seyda Xwedê zanê ez hatime îna te rastî kêfam gelkî ji te re tê. Kurmanciya te û çîka te û dirûşa te kêfam zehf tê. Lê lê ev bênamûs hana xebera dikin û tu we'za dikê rast e tu we'za dikê lê belê em hemû va we'za em zanin. Yani we'zê kêm we'z ne ku em nizanin hene yani em zanin heram çi ye helal çi ye lê li hesabê me nayê. Li hesabê me nayê miletê me Kurd gelek jê xwe dem hemû tiştî zanin. Li hesabê me nayê vê cê ê ku ne li hesabê me bê em ê em ê rabin xwe adiz kin û çî kin û em ê deva vêjine te û em ê hinek jê heşayê te wê xebera kine te. Yani ez te rica dikim ku tu bela xwe ji vî miletî vekî te fêm kî. Ji ber ji bonî te yanî ku. Ne layîqê wilo ne yanî dizanî? Yani ez dixwazim go go ev tişt ev xeber û ev çîk newnete rast e temam pêxemberê me jî xeber hatinê de kevir hatinê de her tişt hatiye de lê ewna mesela hinganî İslamiyet milet xelkê misilmantî nizanî bijno misilmantî belad û ê îro em heme em dibê misilman in ne welo em bê misil xwedem dînê xwe jî zanin ne gom nizanin li hesabê me nayê li hesabê me nayê ma em nizanin li heram çi ye helal çi ye zika çi ye riknê îslamê çi ye riknê îmanê çi ye wallah em hemika zanin şertê îslamê çi ye zaten êgo vana nizanibê ne misliman e jî û behwerka behwerka di nav me de hinek jê nizanin riklê riknê îslamê û riknê îmanê û nizanin mana eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resul nizanin mana wê jî. Em dînê xwe qenc nas nakin û êgo nas jî dikê li hesabê me nayê seydayê me. Vê cewê ên çikin wê tinazê xwe kin wê yên dibin re xebera kin hinek jê wê bêhal û hinek jê wê bêhal û yani ez dixwazim ku tu vê tîqtoqa xwe sîlkê û û tu eleqê xwe hew ji va insana werênî. Çunkî ku xeber têne te rastî zora min jî diçê. Yani çîka me ev e seyda yani min dixwest ku ez vê naş te re bêjim tu fêm kê. Ez ji bo nî wilo ez hatime yayîna te. Ser çavê min anî Husem. Ser û çav nêşin. Gotinê ku ez bêjim seydayê me ev e yanî bimêne di xweşiyê de şeva te bimêne xweş. Ser çavê min anî Husem. Dayê de bi xatirê. Ser çavane anî Husem vêga dizanî rast e. Hana ku em normal em heqaretê li ti kesî nakin. Em heqaretê li ti kesî nakin. Em xeberê fahş û çepel ji kesî re nabêjin. Lê belê em ê rastiya Îslamê jî bêjin. Kî aciz dibe, kî li zora kê herê. Me ne tijê da. Ha. Wala ji bo ku hinek dilê wayê mênê wê aciz bin falan mêvan em hinek heqîqeta û bêyî em ê veşêrin li gorî zewqa wa em ê bêjin na. Fêmû. Belê kerem kam. Hevalê Mihemed. Selam aleyke. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa Seydayê tu baş î? Baş in can sabê Xwedê şer min baş bin. Wala sabê Xwedê te razî bî. Seydayê min hevalek li kêleka min a. Dibê hadîsek heye. Erê. Ew însan ew însanek terka li mêjê bike dibî kafir. Yani Müslümana Müslümana terka li mêja xwe kiriye dibî kafir. Bêniza mala Qibrîsê çiye ew hedîsa ji min şandiye dibê delîla min ew Na vêga mana wê ne ew e. Ne go yanî gava te li mêj nekir otomatîkmen tu ji dîn derdikevê tu dibê kafir mana wê ne ew e. Ev ne bi wê manê. Însanekî Misliman heta ku helalekî heram neke yan heramekî helal neke yan ferziyetekê înkar neke nabe kafir. Ew mana wê na na mana wê ew ne ew e. Ew yanî însanekî ku Misliman bê û li mêj neke dibê weke kafir e. Ne ku yanî dî kafir e. Ana kafir jî li mêj nake û Misliman jî ê gavan mêj neke em ê wa çilo jê min nas bikin. Em ê bilmê jê nas bikin. Rast. Fêmû. Erê. E, tamam Seydayê min. Teşekkür dikim. Ev xatê te şeva te mêrî xwe Seydayê min. Belê. Belê. Kerem Kemalê Mehmûd. Hevalê Mehmed. Nehat. Aa bila Furqan. Hevalê Furqan tu nehatî. Alo. Selamu aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hûn çawan hûn baş in Seyda? Wey canê saxbê Xwedê ji te razî bê. Saxbe ez ji Dêrika Çiyayê Mazî el te digerim. Wey ser çavê min ahlen we sehlen. Saxbe Xwedê bi çavê te re be em tên destê te. Bi rastî ez civaka te û sohbeta te godar dikim. Bi rastî tu tiştê xweş dibêji, tu tiştê baş dibêji. Lê belê em bi ciwanê me niha tiştekî bi kar nînin. Bi rastî ez jî 28 sal ebrê min e. Ser va sohbetê de jî carna civakê civata rûdinim em vî tiştî em dipeyivin lê belê ciwanê niha me fêm nakin. Em qala dîn dikin, em qala mesela dibên kî em Quranê Quran çi ye? Ez lê dinerim hinek yextiyarê me mesela Qur'ana dixwînin mana wê nizanin. Li mêj dike mana wê nizane. Her wextekî li mêjekê dike nizane mana wê çi ye. Nizane Rebbê wan kî ye. Aleyhisselatu vesselam pêxemberê me nas nakin tu fêm dike. Sadece dibêjin. Ji ber wê yekê ez sürekli ciwanê me jî dibêm. Ez dibê law bixwînin. Zaten di hundirê vê dunyê sê heb kîtabê muqades hatî seyda. Jê yek jê yek seyda qusûrê ne serê te jî diêşînim bi biborîne. Di sê kîtabê sê kîtabê muqades hatî dunyê a herî dawî a herî muqades jî Qur'anê Kerîm e. Rast e? Erê. Di kitaba ewilî Tewratê de wehiya wê ewilî dibê kî Yaşat. Dibê Yaşat lê belê di wê dönemê di wê dönemê jiyana xwe dikirin kesî wê wehiyê çî nekir bi kar nanî. Wehiya duda hate di Încîlê de dibê kî sew. Em îro lê dinerin vanê Xirîstiyan yek wî tiştî bi kar nîne ji kesî hez nake ji xêndî xwe pêvtir. Özellikle vanê Ewropa dewletê derve însanê Sulman hez nakin. A sisiya di wehiya me Qur'an-ı Kerîmê de ji pêxemberê me re sallallahu aleyhi ve sellem wehiya wehy jê hatibû ewilî got bixwîne. Ez lê dinerim ciwanê me tişkî naxwîne sadece tişta ezbere zane û dibêje ser vî hawî tu çi difikiri Seyda? Û ez ê çond tişkî dî jî bivêjim Seyda a dawiyê bi rastî kêş te got dev TikTok û MikTokê berde na. Ebed îro em silmanetiyê di kîja di sosyal medyayê em çi qasî par vekin bi qusayî baş e îro em lê dinerin ciwanê me kêra bi gerek em xwe wira bizeliqînin wextê me zeliqande em karibin tişkî têxin serê hev de. Îro bi xêra te gelek tiştê min nizanîbû ji elimî. Mesela me kitab dixwende ama tişê gelek min nizanîbû ji ez xêra te elimî. Çunkî dînê me ser mantiqê ye. Yani mantığa te û örnegê te didi pir xweş e. Belê. Ana dibê bixwêna. Erê. Belê. Hevalê dilbirîn baş e mana ta be ji bo baş diyariyê te lê xwezî ew şefqe bi Xwedê naxweşke yani ew şefqe bi kêrî mislimanekî dev ji malatiyê berda ew hotêl motêl yani bi kêrî mislimanekî nayê ji xwe dî got mala bê qet û qet bi kêrî wî nayê erê tişekî gowlo Erê. Û Seyda Seyda ez vî tiştî jî difikirim sohbeta te gelkî xweş e. Rastî înşallah rakê bibe qismet ez ê werim gundê Xelîla jî ez ê werim cem Seydayê xwe jî ez ê werim te bibîn ez gelkî kêfxweş bûm. Arti Seyda ez îro ez îro lê dinerim ez îro lê dinerim Miletê me peyvek pêşiya Kurda pir xweş heye. Dibê dibê gîha hewşê timî tal e. Belê. He. Îro însanê me kare a tewa binerin, kare qenalê deverê wekî dinê binere. Nîhat hatî bi olî wekî nê. Ez wan çî nakim ha. Ez wan xera nakim yanî her kes û kişî lixa xwe. Ema îro lê dinerim yaw seydakî bi kurdî û weazê bi kurdî û bi zimanê me tişta ji me re dibêje gelkî kêfa me tê. Bi zimanê dayikê em tişta dielmin. Belê. Vega Quran ji me re dibê bixwêne newlo bi îqra bixwêne. Erê. Belê. Lê xwendina çilo îqra bismî rabbîke bi navê Rabbê xwe dibê bixwêne. Naxwe xwendina ku ne bi navê Allah Teala bê ew xêr û bereketê de nîna. Ma îro dinya alema qey naxwênê. Ji anaoqilê şeş salî, pênc salî dest xwendinê dikin heta unîversîte û dersxane û filan û mêvan waqa mekteba ma naxwênin. 20, 25 sala dixwênin. Lê belê nexwendina îslamê ya. Dixwênin çawa naxwênin? Lê nexwendina bi navê Allah Teala ya. Xwendina bi navê layîqliqê ya. Xwendina bi navê demokrasiyê ya. Avaya tê mezênê dixwênin lê ka çi ji wa derdikevê? Tamam ji dinya xwe re jî hatîne. Erê. Lê edeb û terbiya ware çênabê. Hate mêzan dixwênê yê bibê muhendis. Lê dibê muhendisekî go hîla van. Dibê textor, dibê textorekî sixtekar. Dibê were hasilî kelam. Ha li mektebê te dît zaroka tehîn û Quranê didan. Yanî avaya tê di va gênca dibînê di TikTokê de. Hemû me xwendevan in, unîversîte mezûnî ne. Tê dibînê zilam xwe weke pîreka dike, pîrek xwe weke zilama dikin. Zilam û zilam pev re pîsîtiyê dikin û milyon însan taqîbçiyê wan in. Milyon însan taqîbçiyê wan. Ew milyon însanê ku wî taqîb dike hemû xwendevan in. Hemû unîversîte mezûnî ne. Tişkî tişkî qirêj e Seyda va tişkî gelkî qirêj e. Yanî bi rastî merev mantiq olaraq difikire tişkî yanî va ne ez yanî tişkî gelekî xelet e. Xelet yanî ha. Belê belê. Mesela jê tiştî sebê Seyda îro gerçekten îro gerçekten bi rastî xortê me ê Kurda yanî ê vê topluma me de îro ez vêya difikirim yanî yekî wek cigerxwîn ma cigerxwîn ne seyda seydayek bû. Belê mala bû ewil mala bû lê vê dawiyê fikirê wî çû ser komûnîstiyê û sosyalîstiyê. Na na bi rastiya wî ez a ewilî dibêm. Ma ne seyda bû. A ewil seyda bû belê mala bû. Erê erê mesela yekî wek Fexê Teyran ma vana vana ne giştik çî bû alimê Kurda bûn. A Fexê Teyra ew ew ewana xeta xwe derneketine Fexê Teyra ji xeta xwe derneketiye. Erê. Yanî vana gerçekten di nav Kurda de gelek tiştê xweş kirine lê belê ciwanê me jî gerek wan bişopînin. Belê hewa. Hevalê me çû. Mina kî dî werê. Ka bila Ristem werê. Hevalê Ristem o. Alo. Kerem ka. Rustam. Alo. Kerem ka. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Hûn baş in û rehat in inşallah Seyda. Baş in can sabi hemû baş in rehat in. Xwedê îmanê bide Xwedê ji te razî be Seyda. Seyda bi rastî wek camêrê pêşa me niha axivî sohbetê te bi kêmanî tefsîra Quranê yê û çi tişkî qenc hebe tu ji însana re didê zanî. Em ji ber vê yekê ji te muteşekîl in. Em kêfxweş in, em memnûn in. Xwedê xêra te mezin bike. Û kî karibe di rêya vê dînê çi bike Ew ji me re herî girîng e. Seyda ez dixwazim tiştekî ji guh dervanê te re bibêjim. Belê. Ji temaşevanê te re. Qasa ge zanim da bi rastî rehmetiya bavê min jî alim bû seyda bû Xwedê rehma xwe li milî hazira kir wî jî kir. Ev peyva wî hîç bîra min naçe. Digot ew mirovê gi di eleyhê alimê îslamiyetê de biştaxile gi zewicî bi nîkahayî betal e û gi ne zewicî bi jî meazallah Xwedê Teala gunahekî herî kebayîr jê dinivîsîne. Evan cahilê me tiştekî gi li wan rast bi û tiştekî gi ne li hunkufî îslamiyetê bi gi bi kar tînin Malûm e tu ji wan dibê serê xwe bigirî êk serê wan vekirî ne aciz dibi. Tu dibê ew ew îlîşkiya qirêj û pîs dikir di nava du mirovê zilan de çêdibi tu dibê Xwedê heram kirî guneh e lanet wan hatiye barandin êk wî emelê dike zora wan diçe êk ne li ser rêya îslamiyetê bi tu dibê limêj bikî ji limêj zora wan diçe. Ji ber vê yekê Seyda wek Xwedê çi heq kiribi û Xwedê di Qurana pîroz de çi gotibi tu wê dewam bike û tu ji çizgiya xwe dernekeve bi izna Xwedê yalnız ez ê ricakê ji Seydayê xwe bikim. Tabî bi rica. Heta tu karibi wek ulemakî îslamiyetê hebikî dûrî vê siyasetê bi. Siyaset tu pê zanê gi Seydayê Seîd Nursî rehîmehullah Di di saxiya xwe de, di jiyana xwe de tu carî tevlî siyasetê û polîtîkayê nebûye. Siyaset belkî di îslamiyetê de helal e lê polîtîka di bi zaravê bi ziravê zaravê yûnanî dibêjê derewa şîrîn yanî. Îja sinetkî ki derew jê bê gerek merivkî misliman dûrî wê be û di xisûsa welat û welatparêziyê jî her kes û fikra wan bira ji wan re be. Her kes û li qansî xwe Qasî zanaya xwe welatparêz in û bi rica Seyda ji peyva me aciz nebe, silav û rêzê xwe ji te dişînim, hêviya dua dikin. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê li dê bavê te. Xwedê rehetiyê bide şev baş. Belê ser çavê min ehlen we sehlen. Vêga belê Mislimanekî ku henekê xwe bi alimê îslamê bike ne bi şexsê wî yanî ji bo ku Wî ilmî dibêje û ayet û hedîsa dibêje henekê xwe bi wî sinetê wî bike otomatîkman ji dîn derdikeve. Ê dibê kafir. Di gava bû kafir jina wî jî jê tê berdan. Erê. Yani Rast e Seyda. û ji te re bêjim ev siyaset. Yanî got em terefdariya yekê terefekî ji ba siyaseta partiya bigirin ha hingî ew bû siyaset. Lê wadê got em behsa muxalefeta wa ya îslamê bikin em bê heyra van partiyê wa ne li gorî îslamê ne layîqlik û demokrasî zidî îslamê ya. Ha hingî ev nebû siyaset yani em mecbûr in behsa wê bikin yanî. Belê. Ev tarafdariya bes partiya nakim lewra ev partî xeyrî îslamî ne. Qanûnê we layîqlik û demokrasî ne. Ev zinar ev zinar evî yekî zinar ayna zinar got li ser vê baweriyê bimirê. Ji xwe cennet jî ji te re nîne û hûrî jî ji te re nîne û ava cennetê û team û xwanê cennetê jî ji te re nîne. Cehennem ji te re heye û tu li vê dinyayê tu mayî bêdewlet jî û tu li axiretê tu mayî bêcennet jî. Tu li vê dinyayê jî bêdewlet î û li axiretê jî tu cehennemê de yî. Îdiyê me hema em elhamdulillah em kurdê misliman Em Kurdê Musliman ku li ser îmanê jî Allah Teala bikê nesîb ku em bimirin her li vê dinyayê çiqas ne xwedî dewlet jî bin înşallah cenet em ê xwedî cenet bin. Îdî yê te tu li her du devera jî xisirî. Ê te tu dinyayê de jî tu xisirî û tu li axiretê jî tu di xisirê de yî. Ê me hema dinya me di xisarê de jî bê elhamdulillah axireta me înşallah ku em li ser îmanê bimirin cihê me cenet a. Ê te cihê te ceheneme ye ku tu wilo bimirî. Îdî îmanê bêne Erê, îmanê bêne deqen hema axireta te nexisirê. Seyda, ez bêm qey peyvik gelerî yê, peyvik nava miletê, dibêje dibêje bi ilmê alima bikin û bi qismkî wan bi emelê wan nekin. Dibi Erê. dibi dibi gi gorişa Seyda ferqî gorişa min bi, dibi gi Seyda tiştêk ez jê hez dikim ew jê hez neke. Dibik Seyda êk ez tereftariya wê dikim Seyda tereftariya wê neke. Lê Seyda wextêkê wextêkê ji min re we'za bide ez bi cî zanim ku ji hedîs û Quranê tefsîrê yî. Wextêkê ez ji wî Seydayê re sexifê nebaş û li gorî xeberdana me yê botiya ku dibêjî çîra bike û xeberdanê pîs ji alima re bike wek mesela te got di dîrek ji dîn derdikevû maazallah jina wan ji wan tê berdan. Ah. Bira bira mere di vê baweriyê de be. Belê wela însanê ku henekê xwe bi alima bike ji bo çi henekê xwe bi alimî dike? Ana mesela ez textor bim tu henekê xwe min bike tu ji bo tu henekê xwe bi textoriya min dike. Ez hosta bim tamîrciyê ereba bim tu henekê xwe min bike tu henekê xwe bi sinetê min ê hostatiyê dike. Ez hostayê xaniya bim Tu henekê xwe min bike yanî tu henekê xwe bi wî sinetê te dibê te xaniyê xweşik çê nekiriye û nizanî çilo çê bû û ne tu hosta ye. Ya wextê ku ez mana bim ji bo çi henekê xwe min dike? Min wî nexapandiye. Min îftîranê nekiriye. Min bêbextî lê nekiriye. Min zulm û te'de lê nekiriye. Min ilm gotiye. Ez îslamê dibêjim û radibê henekê xwe min bike. Gotin motinê ne xweş min e bêjê. Ya ev însan ji dîn derdikeve. Henekê xwe bo ayet û hedîsa dike. Rast e. Seyda ez xulamê Seyda mim. Ez ê ez tişkî Seydayê xwe re bêjim. Belê. Hine baweriya te ji Xwedê hebe gelek van însanê gi gi xeberdana te dike dublaj û bi xeberdana te re yanî heşayê min huzûr henekê xwe pê dike û xêfê nebaş dike û çîk dike. Tu sûm bixwe gi sohbetê gi wazikî te kirî li telê wî merivî ketîye, li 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 fikra wî ketîye. Bi gelekê van însana ji sedî notê wan ji ber gi tu fikra wan eleştirmîş diki dijminayetiyê bi ter dikin. Belê belê. Yanî ez ez ne di wê baweriyê de min gi gişê wan dijminê dîn in. Ji ber gi fikra ew tê de ne tu ne di fikra wan de yî û tu fikra wan eleştirmîş dikî li gorî zaravê tirkî ew bi wê aciz dibin. Û di dûrî jî dewr dewra înternetê ye, dewr dewra yanî her kes li gorî xwe tiştina zane helal û heram û pîs û nepîs bi Xwedê ewî merivê gi Ji sohbetê te aciz bibe belkî qasî min û te helal û heram jî zane. Bi zaneyî dikin. Belê. Û seyda me me zemanê te gelê girt heqê xwe helal kir Çavê min hêviya e. dua Ene Xwedê wesene. rehetiyê bide. Xwedê Hevalê Müslüm kerem ke Müslüm Batman. Selamun aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Çawa Xalê Seyda tu baş î inşallah. Baş in hesabê wan baş be. Keyf hal? Baş e selametê Xwedê ji te wan baş be. Te ji te re selam dengem tê te? Belê belê kerem ke. Seyda min ev ji te re gotibûna îşev. Ev însanê golo bersivê dine te û qarşiya te vîdeoya çê dikin ew dikin. Hîç ji bo wan zulmîş nebe. Em tev zanin kî çi ye û kî çawa ye û dinya çilo ye. Kevir dara kî ketiye em tevî zanin yani hîç meraq neke. İnşallah Rabbê ji holê her tiştî dibîne. Em jî zanin. Na ku ez aciz bûbama ez aciz bûbama ez ê dev ji vê okey min ê berdabane û min ê hesandbane. Ez ê ji xwe li malika xwe rûniştama heta min nedîşt meaşê min ji destê min derkevê. Ez jî weke hemû memûra ez ê li benda serê heyvê bama çiba me nedih min ya li meaşê xwe standibana. Wextê ku ez xwe yê wilo bame min nedîşt meaşê min ji destê min derkevê. Êdî kî çi dibêje bila bêje. Min meaşê xwe da ber çavê xwe ji destê min çû, min hebs û zîndan dane ber çavê xwe, min kuştina xwe daye ber çavê xwe. Îdî halo ev xeber û meber çi ne yanî? Ya ehmeq in ehmeq Seyda nabêjin mesela çawa ji te re bêjim nabên ew însanê ku pîsitiyê dike em çin hediya jê re dadikin û milyar û trilyona qezanmîş dikin erebê wan xaniyê wan pê perê ku dadikin çine vîlaya vîlayê kêfê dikin. Çin zinayê dikin zinayê ya di canlı yayına da eşkere eşkere reklama zinayê dikin. Bi pîreke re ji xeberê fehş pê ve tiştekî dî şev re nabêjin û diçine wa tekna mekna wa gemî memiya we dîtin ne wilo we dîtin. Her kes dibîne Seyda. Herin ji wan re bêjin ev feqîrê Seyda vê dê behsa dîn û kîtab û Quranê dike çima hûn tên xebera jê re dikin. Yazıklar olsun. Erê. Erê wila Xalîsê de me ev gotine çi bêj. Ana işte razı. Wala gava tadil cîkî dibe zora mirov çiya. Yani tu bike neke mirov aciz dibe. İnşallah Rabbê ji û yani ev jî imtihanek yani her kes imtihane Merhaba Seyda. Vay merhaba ehlen ve sehlen. Xwe duruma te çi? Baş can samiyan baş. Me yê pirsek te bike. Kerem ke. Bi henegî keçikek bêje ez ê xwe bikim kurik tu xwe bike keçik. Te fêm kir guneh e an ne guneh e? Wele henegî em henega bikin. Henek menek bîş henek menek çênabe dîsa guneh e. Bi henekî jî bi henekî jî kurik bêje ez ê xwe kime keçik bi wê bi wê gotinê xeber bidê jî heram e. Û ji xwe wextê ku kurik xwe weke keçika bike wenê wan dibînin di va TikToka de. Zilam in xwe weke pîreka dikin, pîrek in xwe weke zilama dikin, zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin, keçik û keçik pevre pîsîtiyê dikin. Laneta Allah Teala li ser va kesa ye, lanet, lanet. Belê. Û yê ne ev her du tenê, ê ku hej wa dikin ew milyon teqîbçiyê wan jî hevaleyê wa şirîkê gunehê wan e ha. Îro ew ê ku di va TikToka de em dibînin navê wan ne hewce em bêjin. Belê Migremîn ewilkê. Yaw navê wan nebêje yaw. Pîsik in ne hewce em navê wan bêjin. Belê. Yanî ne me de gava em navê wan dibêjin weke reklama wa çêdibe. Belê. Yaw ma ew tenê wilo ya. Ka her taqîbçiyê wî mêzine taqîbçiyê wî çend milyon in? Xwedê min ev keke me Her rovetiya vîdeoke wî gelê. mezine her vîdeoke wî bi sedhezara begenî têne çêkirin. 100,000, 200,000. Ê got xelkê jê re li çepka nedabana û vîdeoyê wî begen nekiribana û taqîbçiyê wî nebûana ew pîsîtiya xwe eşkere nedikir. Belê. Pîs in Seyda Mûgê xwe nadê welê. Min û xwe ew avitiye engelê însanên wele tovjim engelê. Belê. Vîca Seydo tu vê gundinê re çi dibêjî? Keçike navê keça gula çiya ye bije ê. Hmm. Gul te xwe bikim kurik tu xwe bike keç. Ya Arzu xanım, Arzu xanım tu çi dibêjî? Heyra reklama qenciyê bike, reklama pîsîtiyê neke. Yanî însanekî qenc bê wî reklam bike, yanî wî wî bide nîşandan. Bila bila dinya alem pê bihesê wî ji xwe re taqîb bikin. Însanê qenc bila reklama we werê kirin. Qena wî taqîb bikin. Însanê xirab tu wî reklam bikê ê ava îdî însanî wî kine ornek ji xwe re. Ê Divê tu reklama qenc heye, reklama pîs heye. Tu tu reklama Quranê bikê, tu reklama Îslamê bikê, tu reklama ashabiya bikê, tu reklama rêya Îslamê bikê xêr e ji te re. Êlê tu reklama heramiyê û zinayê û pîsîtî û fehşatiyê, îçkî û qumarê û zinayê û faîzê, zilam xwe weke pîreka bikê, pîrek xwe weke zilama bikê, tu reklama wa tişta bikê, tu jî şirîkê wî gunhî yanî. Mesela. Koronavayê te xwe bêdîn kiriye jî tu nebo xwedî dewlet. Qey gava te xwe bêdîn kirî dî dewleta te yê çêbê. Ê Mama kî bû kafirî dî wê dewleta wa çêbê. Yani. Hamza bila hevalê Hamza were Hamza. Wê Allah Teala belane pîs bi serê me de şêne gelê temaşevanan. Xwedê ev heramî, ev keyf û zewqa bi heramî ji me re namênê. Ya di va TikToka da bi hezara însan tên reklama zinayê dikin, reklama fihûşê dikin, zilam û pîrek bi hev re civata pîs dikin ya û jin û mêr jin û mêr wê wa gotina tiştê ku jin û mêr ji hev re nabêjin di va caniyayê ne de ji hev re dibêjin. Allah Teala wê ji me re nahêlê, ji me re nahêlê. Zilam xwe weke pîreka dike. Selam aleyküm Seydayim. Aleyküm selam. Ha dakika. Aleyküm selam. Rahmetullah berekatuhu. Bani yani. Dengim tê? Telefonê re xeber dim dakika ke bisek re telefonê re xeber dim berê hevalê Elî Kerem kan. Dakika ke biştane. Na na dernakeve dernakeve berê. Ê ka tu nikanê qemere ji min re bişênî. Erê TikTokê lo. Ya heval nete ya heval nete nîne li cem te heval nete nîn min got bi awa tu werê. Em got belkî heval li civata te hebin. Erê. Dekana xwe ez vî mêvanê bisekina. Em mêvanekî min hatiye ez wî ewil birê bikim ê caniyan ê di weşana zindî de TikTokê de ya. A wilo bisekina belê hevalê Hemza Kerem ka. Tamam. Selam aleyküm Seydayim. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat. Kerem ka Hemza. Çavay qurban baş inşallah. Canê de sax bî hemû baş bin. Wala Seyda yani bereketa xwe te be Xwedê ji te razî be yani tu ser dînê me tu lo Xwedê ji te razî be tu lo mücadele dike yani yan zanim Seyda me ev miletê me ma ne Misirmanin yani weke gote gotî Wala Müslümanê sere sere ne lo navê wa Müslümana weke te dît be çîn malî Atê hinek ew telefonê zaroka gum ho dikirê ji bo zarok û naylon kîna. Ji bo naylon wilo nav eynî şeklê wa şeklê telefona ya wilo milyonekê du milyonan em ho zaroka re dikirê çîn malî. Erê, zaroka pê dixapênin. Kuro Muslimanetiya wa jî çîn malî ye, çîn malî. Ew Bi devkê xwe bênamûsê Musliman in lê tiştekî wa Îslamê pê ve nîne li wir. Çîn ew malî ne. bênamûsê ew bênamûsê ku xwe bi heml kiriye heye ew bênamûs. Dilê min jî wî dixile ya û mîda min jî wî bulanmiş dibe ya ma Kuro ne sûncê wî ye, ne sûncê wî ye ya, ne sûncê wî ye. Got milyon taqîbçiyê wî nebana, got wa milyona dev ji taqîba wî berdabana, wê pîlê wî sis bibana. Wê dev ji wî sinatî xerabane. Ê çiqa vîdeoke pîs derdixê, çapik jê re zêde dibin. Xelk diçin pê re fotografa dikişênin, pê re vîdeoa dikişênin, êdî serê wî mezin dibe. Êdî dibê ha na xwe tiştekî qenc dikin. Însanê ku destekê bidê wî neke û însanê ku wî çapka bidê Ew jî hevalê wî ne ya. Berê jî mala xwe şûpe Laneta Allah Teala li ser wa jî ya. Erê erê wallah saeta te xweş yanî vêga ez nizanim ya ev neyartiya misilmantiyê dikin ev neyartiya îslamê dikin çi dixwazim ji Baş e. Dengêm tê? Belê belê. Ya, ya derdê va neyartiya misilmantiyê ye lo başka ne tiştekî dî ya. Belê belê. Erê. Û ez te pîroz dikim Seyda em bi te re ne her her Çavê min ane wesane. Em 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 ji te zah memnûn in Xwedê bi te re bê Xwedê ji te behedênê. Erê emanetê Xwedê be tê me tê me distê te. Estağfurullah iştirak. Erê emrek te heye? Hevalê Dilbirîn mala te ava ji bo va diyariyê te Xwedê ji te razî be. Hevalê Dilbirîn. Hevalê Dilbirîn zilamekî camêr e, mêr e. Baş e îro bi navê wî hineke dî hatin hinek gundiyê me bûn. Navê wî li xwe kiribûn fotrafê wî jî min got qey ew e û ma anî. Erê. Îdî heta wilo ceyran çû. Eybe ya ber sêlo nekin Dilbirîn. Na na xwe zêde bêadeb nekirin. Dilbirîn yek e. Ê de baş e oxir be ji te re naxwe. Xwedê ji te razî be Seydayê me emanetê Xwedê be. Çava. Hevalê Elî kerem ke. Baş in can sax be Xwedê ji te razî be. Naxwe a dengê te berdime derva. Kargo fam bikin kerem kam. Jixwe insan xwedî çi dîn be, çi bawerî be, heger exlaqî tune be tiştekî wî tune ye. Zanî çawa? Rast e. Yanî îro ro Xwedê Teala insan çêkirî, aqil daye insan go bi hurmet, bi îhtîram ji insana bike. Îro ro em dibînin me'el esef hindek insan hene emrê wan 50 sal 60 sal tişta dikin tiştê cahil. Yanî gelek ser va TikToka ez dibînim gelek meselen xwe dikin wekî zarwa yanî porê xwe reş û sor dikin û xwe riza şawa dikin û gotinên xirab dibêjin û behsa dîn dikin û behsa Quranê dikin nezanin Quranê bixwînin û ne ji dîn fêm dikin û ne ji kurdayetiyê fêm dikin û dizanî çawa xwe kirin sîneme hema bes xwe derxînin xwe pêş xelkê kirin ne wisa ye yanî îro ro em îro ro em dibînin dinya hemû şerê îslamê dikin dinya alem bi milyarata didin şerê wî dînê dikin îro ro dînê îslamê bûyî du milyar du milyar yanî ev îhsaiyatê nû ne. Zanî îro serokê Hind meselen dev da vê ji îslamê niza kî de hemî pûç in. Zanî çawa? Belê. Îca em îro ro em kurd em ji sedî not not û pênc em misilman in. Yanî gerek em fexrê bi îslamê. Meselê me hemî Elhamdulillah. şêx û mela bûn. Zanî çawa? Yanî erê wela îca ez dixwazim tu bibêjî ka tu çi erê wela. Hayra zanê wela niha miletê me erê bi devkî dibe misliman in, xwe misliman dihesibînin lê heya wî ji dînê wî nîne. Bingeha dînê wî ne asê ye, ne wilo saxlem e, ne asê ye. Îdî hema bi bayekî sivik gotê ew yanî dihejê. Bingeh ne asê ye. Di rûyê ê weke DAIŞ'ê û va dewletê Rojhilata Navîn ku vê zulmê û neheqiyê dikin. Erê. Êdî miletê nezan ji dînê xwe sar dibe. Dibê qey îslama heqîqî ev e û êdî ji dîn derdikevin. Erê. Lê ku dînê xwe baş nas kiribe, di rûyê vana de ji dîn sar nabe yanî. Rast e, rast e. Yani ez çawa ji kekê xwe re bêjim, te xwendî û tu ji min çêtir dizane. Wextê sehabiyê pêxember aleyhi selatu weselam dînê xwe baş girtin, dinya hikum kirin. Umewiya dînê xwe girt, hikum heya li Endelus kirin. Ebbasî hatin. Piştî Ebbasî yanî Kurd hatin, Kurda hikum heya li Efrîqya kir. Yanî Kurda wextê dînê xwe girt. Kurd çûn Osmanî hatin, Osmaniya dînê xwe girt. Ev dînê Xweda dînekî buha ye. Çi kesê ku bi rastî rajê Xweda hikmê erdê dixe destî wî de. Zanî çawa? Bira kes Belê wala dawiya dawî di zemanê Osmaniya wa de êdî bû di dewra sultana sultanê Gezok. Sultanê Gezok lê dîsa jî ji tunebûnê çêtir bû. Êdî niha Ev sed, 150 sal e li Rojhilata Navîn êdî ev ilmanî heye. Ev layîqliq e û komûnîst e û sosyalîstî ye û a êdî vê nake îşê me xira kir. Rast dibêjî yanî ana ji wextê ku xîlafeta Osmanî ket îro kes nikare bêje îslam wilo ye îslam wilo ye bira bê ilmanî wilo ye ka hikimê îslamê. Erê ma hikm ne hikmê îslamê yekî. Erê. Ka kes kê hikm yanî em bêjin hikmê Xweda li erdê bicî tîne kes cî nayne. Rast e. Yanî berê xwe bid elmaniyetê berê xwe bid markiziyetê berê xwe bid komünîzmê wek te got. Yanî zanî çawa. Baş e hevalê Elî mala te baş bo va gotinê te xaftinê te xweş. Êdî hevalne me dît weşana zindî de li benda me ne musade tabi ez wa jî ez bênim. Ser serê me, ser çavê me, sabê me. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Aleykum selam. Aleykum selam. Aleykum selam. Belê gelî temaşevanan ayeteke dî ji Qur'ana pîroz balkêş ez bênim. Suretê Ehzab ayet 36. Dibê wa ma kana li mu'minin wela mu'minetin iza qaza Allahu ve rasuluhu emren en yekune lehumul xiyeretu min emrihim. Ve men ya'sillaha ve rasuluhu feqed zalle zalalen mubina. Divê heq nîne ji zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend re. Zilamekî got bê ez mu'min im, pîrekek got bê ez mu'min im. Heqê wa tune ya dema ku Allah û Resûlê wî qerara tiştekî dan, hukm bi tiştekî kirin. Çênabê ku di wî îş û karê xwe de a bi keyfa xwe bin û tercîhê bikin û întîxabatê bikin û a bê em ê bi ser û dilê xwe bin, em ê tercîha bikin çênabê. Kesê ku bêemriya Allah û Resûlê wî bike ew ji tiyê birê derketineke dûr. Naxwe van partiyê siyasî, layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm a van partiya, van dewleta va orguta. Avana îro çi dikin? Qanûna Allah Teala ku şiyandî vê Qur'ana pîroz. Piştî ku Allah Teala qanûna xwe şiyand Pêxemberê xwe şiyan vê qanûnê qebûl nakin, radibin dibê em ê qanûne nû derxin. Em ê yasa derxin. Bila hakimiyet ji millet re bê, ne ji Allah re bê. Ya Allah Teala dibê înil hukmu illa lillahî dibê hakimiyet ji min tenê re ya. Hakimiyet ji Allah re ya. Qanûnê beşerî dibê na wala bila hakimiyet ji millet re bê, millet jî bila wekîla ji xwe re rakê, ev wekîlê millet bila qanûna çêkin. Û qanûnê ziddê Allah Teala. Allah Teala vê qebûl nake. Wê belayê mezin bi ser me de werin. Tamam. Xwedê em xwediyê vê aqilî bin. Wê belayê mezin bi ser me de werin. Mene. Gel temaşevana me ne besa. Em weşana xwe zindî negirin bû dereng. Saet 12. Aha. Baş e van hevalê ku ji me re diyarî jî şandin mala we ava. Lê hevalê dilbirîn ji dêla va gula va gula neşênin ji dêla va gula tişne hey te dişênê a nabê bişêne lê piştî ku hûn dişênin ji dêla va gula tişne dî bişênin dibê xebero ev gul zaf feyda wa ji TikTokê re diçê. Çima wê hûn ê wilo wilo dibêjin nizanim êdî rast bê vir bê min jî ji devê hineka bihîstiya. Ana gey temaşe me ti cariya nabê ji min re va diyariya û hediya û jeton metona bişên ez nabêjim. Çima ez qebûl dikim ku werin ez bi xwe nabêjim. Lê ez qebûl dikim ku werin ji bo çi? Ji bo ku ev weşana zindî. Ji bo menfîeta TikTokê jî ku tê de heye êdî TikTok ji bo menfîeta xwe ku çiqa diyarî werin pêş ve dikeve bêhtir temaşevan zêde dibin. Wekî ku wa fenomenê TikTokê wayê meşhûrê bêedeb û bêheya ku tiştê fehş û çeqal û pîs zilam û pîrek tên û civata pîs ji hev re dikin û reklama zinayê dikin ya û tiştê ku jin û mêr pev re naştexilin Ancak jin û mêr bi hev re xeber bidin, wan gotinê wilo tên li ser va canlı yayîna ji hevdû re dibêjin. Û ne bi tenê ana zilamekî orospî û pîrekeke orospî bi tenê qehbîtî û orospîtiya xwe bikin. Tu kes wa nebînê ew gunhê wa derecek e. Lê ku êdî wî gunhê xwe di nava milet de di canlı yayînê de ji pêr hezar însanan ve bikin, êdî gunhê wê hê meztir e. Neza Allah Teala dibêje çi? Suretê Nur ayet ayeta 19 dibê innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum azabun elîmun fid dunya vel axire. Muheqeq ew ê ku dixwazin ku fehşatî bela bibe. Di nava bawermenda de fihûş, zina, bêedebî, bêheyayî di nava bawermenda de bela bê ji ware ezabekî bi êşa ye li dunya û axiretê. Vana tên di canlı yayînê de eşkere eşkere reklama zinayê dikin ya û zinam û pîrek tu bêqey bi tenê na dehe pê pîsê weke hevin dehe pîsê weke hevin zilam jî bêedeb xwe li pîreka weke xwe bêedeb digirê pîreka bêedeb xwe li zilamê weke xwe yî bêedeb digirê tê li wê dirê ya û tu bêqey hûne bi tenê na ya hûne na bi tenê na. Bi hezara însan di weşana zindî de li we temaşe dike û her fahşet ya dibê wala halo weke ku bê em ji xwe re keyfa xwe derbas dikin. Ya ma gûlo keyf çêdibe eğlence. Ma eğlence bi tiştê heram çêdibe. Here bi ceyranê re heneka bike. Bi ceyranê bilîze keyfê bike. Ma bi ceyranê keyf çênabe kî. Destê xwe bide qepiloa ceyranê, bê ez pê re dileyîzim. Ew tu çê tu bi mayîna dileyîzî, tu bi tu bi atomê, tu bi bomba dileyîzî. Reklama zinayê dike dibê ez ji xwe re dileyîzim. Belê gelê temaşevan em ala we tev dava. Ji bo van diyariyê we. Allah Teala xêra we qebûl ke inşallah. Ayran bes em mêvana bigirin îdî wê dûdirêj werê her yekî em deqekê jî bidine wa wê dûdirêj bibê bi deqekek jî çênabê. Belê gelê temaşevan demê di xêr û xweşê de. Deka evê ku diyariya dişên mala we ava bigirin diyariyê xwe bidine sekinandin deqena ez weşanê bigirim mala we tev de ava. Teala ye. Ê ku îbadet ji Allah Teala re dikin heqê wa ye ku li ser erda Allah Teala bin. Allah Teala dibezê erda xwe ji ebdê xwe yî salih re kime mîras. Heke tu qanûna Allah Teala qebûl nekî tu li ser erda Allah Teala derkeve. Dinya hemû erda mulkê Allah Teala ye. Tamam. Amalê Sinan. Neka bes amale wava. Amalê Sinan. Amalê Sinan. Na wala besa bû dereng va saetê 12. Na wala besa. Weşan Kor hûn qestîka hûn dişên hûn dê deqene neçin. Haydi dünyayı haçına. Belê gelê temaşevana û te de beynet xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herê dawî eva hemd û pesn arjî Allahê min Rabbê alemê.